Berî her tiştê berxwedanî û tekoşîna ku îro li seranserî çiyayên Kurdistanê ji aliyê gerîlayên serdemê ve ango gerîlayên sedsala 21an ve li beramberî her cure dagirkeriya dewleta Tirk êrîş û kîmyasala ku li ser gerîlayên serdemê tê meşandin de em wan êrîşan şermezar dikin û tekoşîna gerîlayên hemdemê em silav dikin. Weke tê zanîn piştî milkê zêde an jî piştî bermayê zêde derketî mirov dikare bêje êdî ji de wê dîrokî û şûn de hem şerekî di navbera gelên mazlûm û gelên serdest de rû daye heta roja me îro berdewam e. Mirov dikare bêje yanî hêzên serdest, hêzên global, hêzên ku yanî derfetê wan heyî êrîşê hêzên mazlûm an jî gelên bindest an jî gelên ku li ser axa xwe, erdnîgariya xwe, jiyana xwe berdewam dikin, êrîşî wan kirin re rûberû têne. Mirov dikare vane yanî bi dîrokê re jî yanî serwext bibe. Dema ku mirov lêkolîn dike, dema ku mirov dixwîne dibîne gelek şerên bi vî rengî re mirov rûberû tê te. Bi taybetî jî di şerê cîhanê yekem û duyem de jî mirov gelek caran li beramberî vane tê te. Bi taybetî jî mijara ku em li ser binirxînin, mijara ku em nîqaş jî bikin ev e yek jî gazên kîmyasal ên ku li ser gelan hatî pêkanîn ên ku di demên cuda cuda de li ser rêxistinên cuda, li ser kesên cuda, taybetî jî li ser kesên taybetîn weke serok, weke kesên mezin li beramberî wan ne şixulandin de em di dîrokê re beramberî van nêzîkatiyên faşîzane, nêzîkatiyên bêehlaqî mirov dikare bêje nêzîkatiyên sînsî yên derewîn re rûberû tê. Ji ber ku yek ji sedemê herî zêde ku mirov bikaribe tevê gazên kîmyasalê bi kar bîne, sedemê wê ew e ku ji ber ku li beramberî wê hêzê, li beramberî wî gelê, li beramberî wê artêşê an jî li beramberî wî kesê hêza xwe ya serkeftinê nabîne, lewma jî serî li rê û rêbazên mirov bikare bibêje kîmyasalê, gazên kîmyasalê bi kar bîne dide. Em dibînin di roja me ya îro de jî çawa berxwedanî û tekoşîneke ya gerîlayên hemdemê, gerîlayên azadiya Kurdistanê li beramberî dewleta Tirk ango li beramberî hêza NATO, li beramberî giştî cîhanê berxwedaniyeke bêhempa tê meşandin. Ême da diyarkirin eger dewleta Tirk a faşîst îro wan çekên kîmyayî an jî wan gazên kîmyayî bi kar neyne bêguman nikare serkeftina xwe li beramberî gerîlayên azadiyê teqez bi serkeftinê re tacîdar bike. Ji bo wêna jî mirov dikare bêje bêguman ev e ne tenê yanî dewleta Tirk tenê re sînordar maye. Ev e mirov dikare bêje destê dewletên navnetewî nav de heye, destê NATOyê nav de heye. Ji ber ku her roja ku diçe, her kêliya ku derbas dibe yanî hem çapemeniya HPG hem jî weke mirov dikare bêje çapemeniya giştî de jî diyar dibe de çawa li beramberî gerîla azadiyê gazên kîmyayî têne şixulandin û herî dawî jî me dît çawa her du hevalên me yên ku ji gazên kîmyayî bandor bûn û her hevalekî, her endamekî vê civakê, her hemwelatiyekî ku îro di cîhanê de jiyan dike bû şahidê vêna jî. Feqet em îro dibînin weke partiyên siyasî, weke partiyên ku li pey mafê mirovan digerin hîna jî li pey delîla digerin, hîna jî dibêjin bila PDK an jî rêbaza digerin ku xwe bigihînin cihên bûyerê lê çêbî ji bo ku delîla kom bikin, ji bo ku were îspatkirin ku gazên kîmyawî têne şixulandin. Yanî mirov dikare bêje ji vê şûndetir wê îspateke çawa were yanî dîtin, wê delîleke çawa were dîtin ango mirov bikare bite ev kîmyasala ku îro li seranserî erdnîgariya Kurdistanê, seranserî zarokên Kurdistanê tê meşandin yanî berbiçav e û diyar e. Yanî mirov dikare bêje hêdî hêdî weke gelê Kurd, weke gerîlayên azadiyê, weke rêbertiya me, weke rêxistina me êdî em ber bi serkeftinê ve diçîn. Lewra ku em dikarî bêjîn êdî yanî sedsal jî temam dibe ji bo wêna jî dewleta Tirk a xwînxwar, dewleta Tirk a faşîst êdî di ferqa zanebûna vêna de ye. Ji bo bikaribe vê sedsalê jî ji gelê Kurd bistîne û vê sedsalê neke azadiya serkeftina gelê Kurd, azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û azadiya ew qas berhemên ku weke gelê Kurd me bi dest ve anî bi keda şehîda, bi keda Rêber Apo dixwaze van berhemên ku hatine bidestxistin ji nû ve tune bike û bikaribe te sedsaleke din dîsa xwe li ser xwîna Kurdan, li ser hebûna gelê Kurd bide avakirin. Ji bo wêna jî serî li vê rêbazên bêehlaq ên ku ti şeran de nayê kirin yên ku mirov dikare bêje rê û rêbazên xwe yên tirsonek dide ji bo ku li beramberî gerîla were. serkeftina xwe mîsoger bike ji bo wêne jî serî li rê û rêbazên xwe yên bêehlaq ên ku dûrî mirovahiyê dide. Em dikarin li beramberî vêna jî wiha bibêjin ji ber ku di dîrokê de em li beramberî van nêzîkatiyên ku hatine meşandin de têne tenê ev kîmyasalê ne li ser zarokên me yanî gerîlayên azadiyê têne bikaranîn heman demê de li ser xwezaya me li ser lawirên ku li wê derê jiyan dikin li ser avhewaya me tê jiyan kirin mirov dikare bêje yanî ev çekên kîmyayên ku li ser Erdnîgariya Kurdistanê tê meşandin yanî wê bi salan bi hezaran salan bandorên xwe yên nerênî berdewam bike. Ji bo wêna jî bangawaziya me ji bo gelê Kurd ê birûmet heye, ji bo kesayetên ku rastiyê jî mafê mirovan diparêze em dikarin bêjin em yanî êdî bi hewldan yan jî bi bangawaziyekê rastî têrê neke. Divê her aliyekê her hemwelatiyekê her kesekê di aliyê xwe de rabe beramberî van nêzîkatiyên faşîzaneyên dewleta Tirk. Erk û berpirsyartiyên xwe bêne cih. Teqez em di ferqa zanebûna wê nade ne ku li beramberî van nêzîkatiyên dewleta Tirk wê tu car gerîla bin nekeve, wê tu car gelê Kurd ê birûmet ê ku hemû jiyana xwe dayî vê şoreşê wê bin nekeve de. Ji bo wêne jî ji bo em kêliyekê ji kêliyekê din zûtir bigihîn azadiya fîzîkî ya Rêber Apo, em bigihîn azadiya welatê xwe, em bigihînin ew Keda ku bi sedan sal e tê meşandin em bikaribin bi serkeftinê tacîdar bikin, divê her kesek erk û berpirsyartiyên xwe yên demê re be.